serpereştiya Desteya Çandê ya Herêma Cezîrê û di bin dirûşmeya Jin giyana çandê vejîn dike, Festîvala Huner û Wêjeya Jinê ya şeşemîn li bajarê Qamişlo bi rê ve çû. Di Festîvala Huner û Wêjeya Jinê ya şeşemîn de pêşingeh, govend, stran, helbest, çîrok hatin pêşkêşkirin. Mehrecana me a karê destaya ji te bêjim a cilê folklorî ne. Îsal me beşek lê zêde kiriye karê desta ev jinê ku di zindanê de ne bi rastî ew jin ewa jî dixwest muşarekê bike tevlû mehrecana me bê ji ber wilo me beşek ji war çêkiriye ê karê desta û bi rastî karê wan e gelkî bi serketiye û gelkî xweşik in. Û hem ji alîkî ve ev karê desta weke min gotî te û mihrecana me îsal cuda ye ji we mihrecanê wan sal dê ji ber îsal werşe teamen me xistiye de. Li gorî kesên jin yên ku beşdarî vê festîvalê bûn bi berhemên xwe, didîtin ku lidarxistina vê festîvalê ji wan re Derfetek e ji bo ku berhemên xwe pêşkêş bikin. Min xweş erkan ez vê maredê ji bo xatirê me eşgalê xwe emalê xwe pêş we bikin û em gelkî kêfxweş dibin. Belê xuta wile niha em tên bi rastî bêhtir wek gotî werşayê me bêhtir xuya ye. Gelek jî zalim mesela werşe ku derê ye kêfa gelek tê dibêje baş e anîne vê maredê me nizanîbû meşxeleke wilo heye di Qamişlo de. Niha hemû cih nas kiriye û şixul gelekî ecûban tên bên cem înşallah. Festîvala Huner û Wêjeya Şeşemîn ya taybet bi jinê li ser du rojan wê berdewam bike û li ser dirêjahiya van şeş salan ev festîval bûbû derfeteke ji jinan re ji bo ku berhemên xwe pêşkêş bikin. Dara Berekat, Kurdsat News, Qamişlo.